Temaşevanên hêja em niho li bajarê Silopya girê Bapîr pîşbeyê me jî Çiyayê Cûdiyê Mirada û li pişt me jî Zaxoka Bahdînê ne. Çend nêrînên miletê me yên koçer em ê bisînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be û kerem bikin em hev re bigerîn mêvanên hêja delal. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Ser çava hatî xêr û silamet jî gelekî xêr hatî. Sax bî spas. Hemû holê betal nesekine ez jî avê dest te bikim. Tu gelekî sax bî. Hem hêcet hem ticaret hem îş. Bila em hemû kê îş bikin ne weye. Navê te bi xêr. Navê min Fatıma. Xwişka Fatıma Xwedê silametiyê bide te. Ava me xilas. Em ez avê bînim. Ne weye. Temaşevanê hêja bayê te ev e av an e. Ne ne ez xwe kir avê te xwe. Xwe bide min vêca. Kuçeyê xweş e an nexweş e? Xwedê hîç nexweş e. Heta halê me dibînî. Tu ji kî miletê dixwazî nas kirin? Ez miletê Soran me. Ne weye. Tu ji Sorayî. Belê. De bila Xwedê quwetê bide hewe. Bica tu vê de hem bêyvanî hem hem bermolê hem miçû jî digê piştê her hero ye jî. Ey wala. Em holî ne ez em ê çi safî mala xwe xwe ne em ê fira xwe bişî. Ne em ê biris hêdî bikî. Ne em ê vekî berxwe. Ne em ê vekî mêjûka. Wellahî billahî tillahî Hevalên hêja bi bareke ji xwedê kuçeyê nexweş e. Hema li rast ne hewce em xweş bikin em bijî holê cinet e û filan e û xwe em ya nexweş nabî. Xwedê kuçeyî nexweş e. Heta halê me dibînî ava me nîne ceyana me. Av jî nîne. Av jî xilas. Dû pêxember av têra te nok. Eyvallah. Ev av ji kî tu tînî holê? Hema ji Badolê hedînim. Ne weye. Çeşme meşme nîne. Em ser pişta kî. Masê te jî xweş e maşallah maşallah te came û ner ne weye. Eyvallah. Ev çi ye te kî masa ji xwe re? Xwedê de cameke kirina masa. Cam şikestiye me te kî masa. Erê. Ev te xwe çêkirin zelamê malê çêkirin? Na zelamê malê çêkirin. Ne wallahi ew zelamê pratîk ew aqil ew çe ber berxwan çe ber pazar. Na wala ber bîdî. Ne waya. Ew çi karê dike? Ew jî havî kar malê malê dike. Devra Xwedê silametiyê bide. İşte razî. Wekîl ez qerimî. Me xwe bevê îşra kir. Ez ona hevalê qem hecî jî me qeriman. Xilas nebû ve xilas nebû av xilas bî. Xwedê xilas nabî. Xilas nebû min çi jî digirî. Navê wî çi ye Xwedê? Navê wî Barış e. Xasiyet te ye ev? Belê. Navê ev xêr? Helîme. Xwişka Helîme de ka min çi hêdî ke ne me bîkanî lez û bes sivga malê bî em em şîşa jî dişî hît tu ka Xwedê quwetê bide te hobê xet tûrî de û bigerîne ka Xwedê ka tu çawa nî tu baş î ka bê. Rehmet dê malê. Bide bide. Bide pişta xwe bide pişta xwe. Aha pişta min he. Aha. Çira digirî û Barış barış negî barış. Navê te bixêr? Me Helîme. Xwişka Helîm çira digirî kure? Xwedê kure nase kir bişt ka bişt çê ka çê maç ser. Xwedê ev jî ji me tirse. Ey wallah ji me. Ew ji kev çi teşobetin hatî nêv me de. Em ji xwe birayê hev ji umeta Mihemed şima. Xwedê bihêle. Tu ve çend sal e îşê koçeriyê dikî? Xwedê emê me ber vê koçerê hate çûke ku. Erê Xwedê. Xwedê te emir xilas kir te jî fêm. Emir xilas kir Xwedê me ti jî fêm nekî kir. Erê Xweda. Zarokên te çû dê ne çi îşê dike ew jî hemî îşê pazî dikin. Bena hemî şivan û gavanê pêz in. Belê. Û em jî ha vê kêfiyeta malê dikin. Belê. Em çi zozan in, em têne deştê, em koza digirin, em têne ser. Hûn kî ji zozana digerên mesela? Xwedê em çi vayê feraşî em çi eledaxê em çi qera yazî wasa hema kî de bajî bîtin em çi wî dikin. Kî de xwara wê de wara. Erê Xwedê çi ne wade ke ku. Ji baş e dema baran tê jî gelê herî û dema çêdibî gelê nexweşî. Çêdibî Xwedê nexweşî çêdibî Xwedê ta he ba he mirik he erebî mezela tune carna herî me zehf nexweşî ke ku erê Xwedê. Dewla Xwedê quwetê bide hewe. Xweykirina miha xweştir e û ya bizina? Xwedê xweykirina her du miqama jî xweş e lê mo tev da bi kayê xwe yekî. Payîza mo şî bizinê xwe jê dixwî, mo keda wî dixwî, mo havîna mo şî pezê xwe dixwî, mo bihara şî pezê xwe dixwî wisa ye. Tu ve çend sal e bêrîvanî û îşê kuçê dikî? Tu her dem vê îşê dikî ne weye? Erê Xwedê ev ê sal. Hema emê min hola tê min ev îşe dike, min tu îşê din nekir. Tu dikayê rojê çend miha bidoşî? Xwedê ya dotî min dotî neke. Min dotî neke. Ma vê carê li berî me heta tu bêjî me jî. Dar û av û şixul û emelê malê me jî hemî kî ye. Tu bes panî çêdikî, tu nod. Bes panî çêdikî, ez eyara dadigirim, ez ew hêviya min ve, ew îşê min e. Panîyê eyara mesela eyarê en hindi çend kîlo ye, en gelê çend kîlo çêdibe? Xwedê eyan jê hene 50 kîlo tavî, hin jê hene 60 tavî, hin jê hene 20 tavî, eyar zanî wî jî ew. Panîyê eyara biye çiqas îsal fiyetê wa? Fiyetê wa îsal 120, 110. Erzan e. Wela erzan e. Ey goy Ew tehb û îze heyî? Tehb û îze me ji xwe dira heke ku vê jî hindeka û je jî giran bûye. Hinde zozanê me giran bûne. Hinde kodê me giran e hêdî em nika vaqa koda bidin. Bice kêlwa cê çûye 6-7 milyon pere xwedî hêdî em nika qijî xwe yî. Em demê dev jê berin. Hema vê jî em jî mane sekînî. Erê xwedî em jî mane sekînî. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametê bide. Neviyê te nasekî. Nevî hişê min û te her diko bir hema wî hêdîke vabû. Hema wî hêdîke beloj me veke bes sirê me do bigîrî xotirê te. Ma ser sirê min, ser çavê min bi xêr û silam me. Ser çavê min, ser sirê min. Ser çavê te. Xwişka min te xilas kin firax. Xwedê ez xesiyo te mijûl bî heta xwe te xilas kir. Tu jî hat kî. Tu ne wey min tembel û garîban û belengoz û satanî û cûnya bêrê de mayî. Wala em jî tembelê ça. Ne wala tu çalışkanî Xwedê silametiyê bide xatirê hewe. Xwedê quwetê bide. Merhema li dê bavê Xwedê ji we razî. Navê te bi xêr? Navê min Xoxê ye. Xwişka Xoxê tu tij ba girofkê tatkî hûnî tu dipîçî û tu hiltînî û tu li yek didî û. Hemûkê werîs. Tê bi xî werîs û tê bi çî dara. E. Îda bila Xwedê quwetê bide bawer bike hûnî werîsê taze tu çêdikî miheqeq wane. Ev werîsê heye te nevên erdê. E. Ka tê biko yekê bidî me wê. Hema ji we re bin. Ne ne tê biko em yekê fekîne em lî birêne. Birayê hêja bi werîsê xwişka min in. Memê ti jî bikî hemû ji pîroz bij dargên te re memê ti jî. Ji we razî bî. Çêkirina vê zehmet e û ne zehmet e? Xwedê zehmet e ma tişta rehet e? Ma ne tu ev qasî dibînî pîva xwişka min. Yanî zaten bi şelît û xwe 10 metre tu bînî ji xwe re têyo te sal sax bikî yanî ne holî zehmet e û ne holî derd û kul e jî wane. Ma ne ev têya de wê nakit qetên. Ne waya? Ev têyo de wî ne. Tu te du werîs tune çêkirine. Ew jî di bi werîsê tu çêdikî. Hema ev loylo ne wane? Hema ew ê. Baze tu axaftinê dî ev ji xwişka xoxê nas tînî. Hema eya û ê ye. Heştî neqla me got xwişka min xwe xwe bide her bote em hin axaftinê ta bisînî koteyê me tu du me tu her banî ber kolgê. Ne waya? Çira tu hilî naxivî? Tu pihê dikî? Tu ce ne neşta xilînê. Ne waya? Ne em jî ema biaxivin, pratîk bin, dinyayê yanî biaxivin ha jin jiyan azadî ye yanî. Derdê te hev jî diranê te tarê îro ane. Ê wala derdê tarê. Diranê te tarê. Bareke min nizaniye lê mehdê te min zanî diranê te tarê. Çunku tu melîl û derd û kul û qehr te heyî Xwedê rehetiyê bide te û Xwedê silametiyê bide te. Navê te bi xêr xwişka min? Navê min Xurbet. Xurbet tu çawa nî? Tu baş î xwişka Gurbet? Te razî bî Xwedê me. Hûn çi dikin? Xwedê em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêg û kanî, gund û bajar, havîn, zivistan, pahîz em nê milat digerê. Îro jî me got ev meha zivistanê jiyana hewe koçer a çawa dimeşî em ê orî em ê bê çend nêrînên hewe bistînî. Wele koçerî ne xweş e. Ne waya? Na wala. Qet çiqas e tu îşê koçerî yanî her dem tu zaten nêv paza û nêv îşê koçeriyê de yî ne waya? E wala we. Tu çawa nî tu baş î şiva? Baş e Xwedê spas. Çi ke tu çêdikî hulî? Goşt e. Ne waya ne zanî de te çi ke te şerjikî ye dîk e mirîşk e elo elo ye. Elo elo ye? E. Elo ji te îro şerjikî guneh e xwezî sax biyayî. Ma em çi dikin em mecbûr in çi Hûn xwe xweyê dikin? E. Eda bila Xwedê quwetê bide xwişka me tu her hebî temaşevanê hêja em ê çayê jî qaçax jî çêkî hevalê me qemercî westa ye. Em ê çay jî welê demlî çêke ev çay jî her ev xwe bes e? Nare hindik e. Hindik e? Eh. Ne çadan mezin e. Gelek e. Ev? Ev xwe gelek e. Bila demlî be. Ne demlî ya zêde tayb bû min gava xwe. He wala. Ev temam e holî. Eh. Temaşevanê hêja em nizanî çadangê hîç ça çêkî. Em ê şara kelî ev. Era kelî Em ê çêkî. Bro germ e germ e germ e kincîgê poçîgê filongê bide me destê me şewitî. Ka wê dê poçîgê bide me em ê çayê jî çêkî. Wala ça Û temaşevanê hêja xwişka Gurbet Elo Elo jî şer jî kiriye. Elo Eloyê xwe jî em ê vê dê bixwîn. Em deweta vir digere yek roz dest me ketiye. Bila pelçê be em ê ser pelo çêkî xweştir e. Zelomê te boyê te yanî zelomên te hewe malbat hemî hemî sadece îşê koçeriyê mijîn. Wala hemû koçeriyê dikin. Tu xwe jî halê xwe ne memnûn î? Na wala xwedê ev hale ne xweş e. Ne av he ne tiştekî ceyanêk he ne ti he. Enerjî hewe hene bes. E wala hema enerjî hene. Şebekê telefonê jî nîne bê. Na wala şebeke jî tune. Xwedê wekîlekî nexweş ew çû kincî newanî hema. Xwedê destê me me dîsa şewitin ka kincîgê bidin me ka poçîgê newanî em vê çayê çêkî. Nebe kaxez heye. Ave. Ha. Belê temaşevan her ca. Cez bê ava kelî xwe te de neke. Hem xwe hem xwe neperritînî hewara Xwedê. Hê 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 ez çil ew xwe nika ezmanê min em nika çadanê ça çêkî. Ava me dike. Ne Xwedê temam. Hema bela bela çadanê ji me vebî babû. Me xwe bera kir em nizanê çêkî jî. Wala we emane ersanê çênekî zû zû kê nizan. Hema hem elmîne ya hazir dibe em çêkî jî. Ne welê. Ne welê. Belê. De bila xatirê te tu bibînî xêr û xweşiyê de xwişka min û ser çavê min gûr be. Selameran ne. Bro Xwedê quwetê bide. Ser çava xêr û selame. Buriya sipê çêbî. Belê. Tu haziya Zivistanê dikî. Belê. Zotan zivistan e. Belê. Ku tu çawa nî tu baş î. Wela tu gelî sax bî ser çava. Navê te bi xêr. Hesen. Birê Hesen kuçeyî xweş e an nexweş e? Wela nexweş e. Erê wela. Hewa hemî hevala hev got nexweş e yanî heme. Çekî siqintî derketiye. Yanî mesela çi nexweşî ye? Ya ekonomiyê ve. Rast e. Pût biha bûye, koz biha bûne, hemî tişt wiya bûne, fiyetê poz tune. Ha ji bo vê kî siqintî ye. Zaro naçin mektebê. Zaro ca naçin mektebê? Nexê. Ev güneş enerjiyê ne ve televizyonê heve, telefonê heve hemû pê şarj dike, elektrîkê heve. Rast e, rast e pê vê. Mesela ev têro te çend roja televizyonê heve bibe ew jî baran jî yê têrê bike. Ancax rojekê du roj e. Televîzyon filan hemî pê dixişî xwe. Ronayî bidiyê şarzê dixwî. Ev çiqas ye niho fiyetê wa? Fiyetê wa wela beriya pênc sala min bi çarsedî kirî niha min heqê bûye pênc şeş qet. Erê. Rast e. Te teknîka xwe taze çêkiriye? Baş e nexwe tu jê memnûn î? Heqeten jî yanî tu sîstema xwe te taze hemî dewe ceylo nîne hema kîrê bi tu datînî û Tiştê xwe pê dixwe ji destê te sax be. Yê te sax te ser çava hatî. Û te sopa xwe jî vedanî. Erê. Televizyona xwe jî te çêkir. Xwedê hez ke tê saet dehê şêvê te ber televizyona xwe rûnê û tê dengê botan jî temaşe bikî ka kî gundê, kî zûzanê, nê kê miletên koçer in. Û em îro bî mêvanê te. Ser çava te hatî. Berê eynî wisa ye. De baş e. Tu îşê koçeyê de tu çi ber ber xwe An tu bes malê yî tu şivan hene bes? Ez şivan im jî. Tu her du îşo dikî? Ema çi kar pêwîst bikî em wî dikin. Çi kese tu? Eynî wisa. De bila Xwedê quwetê be. Çend mehe hûn hatî vê dê? Eva mal du heyv û nîve welê hatî ema paza ve 15 16 roja hatî. Peki hûn ê çend roj dî vê de bînin? Hûn ê kî mehe heta kî ji mehê hûn ê? Heta meha Adarê Nîsanê em ê li vê derê bi Xweda hez bikî. Û hûn ê biçî Zozanê? Belê eynî wisa ye. Bi cih hûn lingê diçin an hûn ereba diçin? Xwedê hevalê me heme heçiya he biçî aliyê Feraşînê, aliyê Beytuşeba Colemêrgê û rê de diçî. Heçiya herî aliyê Hekarya Axiriyê Erzuromê ew qemyona diçî. Qemyona diçin. Bi kî Zozan xweştir in mesele? Xwedê hevalê me heme Zozanê Feraşînê ji xwe jî Erzuromê xweştir in. Lê hema pişkê yona miletin dî ketiye ser yê vî aliyê Erzuromê ji heywîna daha xweştir in vê cihê dî. Hêti milet çi cihê dî tam nema. E tam to de nema. Zaten dera gelê xelk bi çi cihê nexweş e. Ji xwe eynî wisa ye. Dera hinde hinde dirî bi xweş. Niha heçî bajarê ku de qeabalix bî ew de xweş e. Heçiya rêjberî bî ku de kêm însan bî ew der xweş e. Eynî wisa. Çiqa hinde bi ew qa huzûrtir e. Huzûrtir e. Wala rast e. De bila Xwedê quwetê bide te bira xatirê te. Ser çava xêr û selamet ser sêyê min hatî. Sax bî spas. Xwişka min navê te bi xêr? Qumrî. Xwişka Qumrî tu çawa yî? Tu baş î şila? Baş î, hûn jî ser çava hane, hûn jî xêr hatine. Tu ji kî miletê yî tu xwe bidî naskirin? Wala em Soran e, em ji eşîra Soran e. Ser çava xwişka min. Jiyana koçerî xweşî jî heye û nexweşî jî heye û jiyana koçeriyê ya te ve çend sal e tu koçerî û jiyan çawa dimeşe? Dema heta Xwedê de me dinya ez e koçerî de me heta niha ez e koçerî de me. Bes pazor meh ne? Ma pêzva me û cayê heye xweş û cayê heye nexweş û teba wê heye û êziyetê wê heye û xwedî nimeta wê jî heye û holê ye. Te mala xwe te tom li hev doyî, kulavê şivana û te stêrga te û sopa te û maşala çilê kanûnê hecî te bi mêvan xwişka min tam cihê te xweş e. Kî bi mêvan ser çava e. Zaten miletê me yên koçer malên we wey xanan e, rêwengîn e, qesab in, etar in, her miletên tê hemî çi li hev e dibin mêvan zaten. Erê Xwedê Wala ji xwe mêvandarî êdî nema kî werî wê ereba xwe esarê hate niha mêvanê me yî tê ereba xwe esarê herî. Û heçî werî ser çava werî û. Hemî de hemî de welê her kes mehlî me îmkan xweş bîne êdî her kes çin yani. Ya rast e. Tê biçî tu biçî mesele Zozan o. Zozan o jî eynî mala xwe tu holê ji xwe qûrmiştî yanî tu hazir. Hek cehd herî ez eynî vê çadirê dibim û li wê dî jî holê çêdikim. Dema tu dimînî hûn dimînî rê de mesela hin car jî tu çiqas roja xwe de tu çadira xwe vedî ne? Çadirê dî ne em roja xwe de datînin vedigirin û. Hema cih de. Cih de. Sibê bar. Ev ya dewamlî ye ne? Ev ya dewamlî ye ev ya erebî ye. Ev ya erebî ye. Rast e. Ev koçika civata koçerên miletê me yên koçer e ne? Erê ev koçik e. Ev koçik e. Bila Xwedê quwetê bide. Bi ca îsal pazê hewe zane nezane hê bextî he çêbîne çênebîne. Hê pazê me nezaye hê pazê me nezaye hê nûka çendik wê zane lê hê pazê me nezaye. Îşila mêjûk tune vê îsal. Na wala hê mêjûk tunîne no. Dema mêjûk hebe derd û kulê we nayê kişandin. Xwedê pê êşê hek êş û bela hebî mêjûk jî wê hebin û hey tenebî wê tenebî û ma nexsîb. Hin ciga wa dimirin, hin ne wele. Ma eynî welê ye. Hin ciga wa dimirin, hin şîr wa diya wa nîne welê ye. Tûrlî tûrlî tên serê hev zaten. Erê Xwedê welê ye. Bêje dema tu zozana digerî gelo geyayên biharê jî gelê xwe pancarên biharê tu kîj geya yên xwarinê tu dixînê panîrê xwe de? Xwedê em dibê stirik. Belê. Soye, sîrik e, siyanok e. Belê. Em mendê dixwin. Heriz e. Soyas heye, kukarek heye. Hemî jî car zanî. Cara hebî em hijî dikin. Dema tune bî tune. Cîna heye, cîna nîne. Cih cih zanî. Rast e. Bila tu sax bî. Îşila meha biharê em Fereşînê jî bê mêvanê xwişka xwe xatirê heve. Ser çavê min xêr û silamet. Bi xêr hatine, bi xêr herin ser çava. Spas xweş. Belê temaşevanê ja em dengê Botan îro bajarê Silopya ne. Girê Bapîr pîşberê me jî çiyayê Bêxêr û Zaxoga Bahdîna, milê me yê rastê jî çiyayê Cûdiyê Mirada û milê me yê çepê jî çiyayê Metîna ye. Çend nêrînên birayên me yên koçer em ê şara bistînî, bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be. Momo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê Mehmet. Birayê Mihemed tu çawa yî, tu baş î? Tu sax bî, xweş te razî bî, tu ji gelê xêr hatî. Sax bî, spasê te dikim. Hûn çend mehên zivistanê vê de ne û jiyana koçeyê tu ji me re behsê bikî, em gelek keyfxweş î û kerem ke. Xwedê em nêzîkî şeş meha û nîva heft meha mînê vê dê. Belê. Jiyana koçeriyê bi Xwedê ti îşê wê jiyana koçeriyê nexweş vê zemanê heda nîne. Pêşiya niha xweş bî bes. Pêşiya niha dîsa nexweş bû, ji niha xweştir bû. Belê. Niha vê ca ev sê sal e holê quralix. Belê bira. Û ev qirîza çêbûyî, ev ka û ceyê giran bûyî, ev mesrefa holê zêde bûyî, zaf nexweş bûye. Belê. Yanî xweyê pês maye bin deynê pês do. Erê rast. Yanî dikena ke ecêba ne dikare bike pere vî pazê he, ne dikarî dev jê berdî, ne dikarî mesrefa wî bidî. Pironînên miletê me yên kûçe jî em pêtir pêtir ji xweyekirina pês fêm dike. Ji êşê di jî fêm nake ji ez ê rehet êşê dî bike ne weye? Erê ne rast e. Niha em koçerê Soran e. Belê. Niha zemanekî xelkê dev ji milka, gunda, xaniya, ocax her tiştî berda. Belê. Kî der yasa bû em milê dî ve çûn. Heta niha me dev jê neberdabû. Dê me kî bi Xwedê heker me ji wê xelkê bidanî em îşkî dî bikin belkî me jî nekiribû. Vêca piştî me dev jê bernedayî jî dîsa jiyana me normal bû. Lê vêca dema vêca va di sê sala de zehf nexweş bû. Em dikin wekî em zamê çawa xwe ji nav xilas bikin. Ey Xwedê. Tu havîna diçî kî zûzanê? Tu vê havîna borî kî zûzanê bî? Havîna borî em çûbûn Axriyê derbas bûn sinirê Qersê Qaqismanê. Belê. Qaxizman Qers. Belê. Wê dê xweş bî nexweş bî? Xwedê wê dê jî nexweş bû. Ma çira nexweş bû? Melûm e mesrefa wî zêde çû. Belê. Heqê erebê wî, heqê zozana wî. Ez ji te re dikarim bêjim 82 şêva pezê min ji Axriyê hatiye heta Otîvîdê. 82 şêva. Erê walla. Eva şivana çiqa rizalet çiqa ew rê de dîtiye. Ji Axriyê lingê hat here. Axriyê nik hatiye here. Vêca mesele dema hûn rê diçî şêv, roj, her dem hûn rê û rê bara dane. Zaten sal 12 meh koçeratî ji derva ye. Pirsgirêkên rê gelê gelê çêdibin jî. Em pêtir hûn çi tangiyên rê dibînî mesela? Xwedê ev sal me gelê tangiyê rê ney tabî mo têtî sinêrê gund na dibêjine mo pezê xwe bibin herin ji vê dê herin. Belê. Nexwe kî tu tangiya rê ya ya însana tune bû lê belê ya tehba rê hebû. Ya tehba rê. Mesela hin dibêjin ji go pezê xwe bibin filan mane tu zarara pezê nade wa gundan. Erê Xwedê hin dibê qîma me nayê deqekê bisekinî. Hinek dey nakin. Welê ye. Yên baş jî hene û ne baş jî. Ey ne ji Xwedê. Hemî dera welê ye. Ey Xwedê hinek dibêjin deqekê divê pezê we nesekinî ser erdê me. Hinek dibêjin hûn du roja jî deh roja jî vê dibê kes dey nakî. Belê rast e. Ê hingê mû baş û ne baş e şev va cida dike. Ne ji xwe tabî. Yanî Doxoy Güney Doxo. Me koçeyê hemî derî kiye. Me Erzurumê jî kiye. Me li Mûşê kiye, me li Bilîsê kiye, me li a Wanê kiriye, Hekarî, Feraşînê em hemî dera geriyane. Bije ev deyên tu lê geroyî. Bije en dera xweş. Kî zûzanê tê bijî mesela. Ser û dilê te rehet û gewê wê zehf ova wê heyî kî zûzan dilê te ye. Xwedê Feraşîn gelî xweş e lê hema ebasa xweyê wê nakim. Sixintî baskî wava heye. Mesela çi astengiyên wê hene? Ya mesela yek dibêje zozana min veştera 100 milyarê yê dîtir birayê wî tê dibê xwedê tu sed û deha nedî min qîma min ayê. Em tu zanî wê kê va em gelî sixintiyê ji destê wan dibînin. Hûn wê rê dibînin. Ebdurehmanê Behî zela min nestêle. Zozanê wî jî xweş in. Ebdurehmanê Behî camê em jî nasî me li koçka wî de gelî çava xwe ye. Vê cayê pirsgirêkî hebe min bijî birayê Ebdurehman hoş birayê Mihemed hebe û dema hat wê de qedrê wî bigire. Tu gelî sax bî Xwedê ji te razî. Belkî bername temaşe bike ew jî bibîne. Ebdurehman ne zilamî xirab e me gelî çayê koçka wî de vexwariye û em nas dikin. Em em bi tumê yanê gewda hemiya nas dikin ne wî tenê jî. Yanî em pêtê dîsa te feraşînê xweş te dît. Temam yanî çêre qismî, av qismî, zozan qismî. Belê. En dira xweş feraşîne. Belê rast e. Lê belê ji baskê mirova ve siqintî çê dibin. Îşallah êdî ew siqintî jî nemîne. Xwezî ew siqintî tune ba xweş bû. Êdî bila tu gelê sax bî. Xwedê Teala alîkariyê te bi. Hûn her hebî. Hûn sax bin, hûn ser çava bin. Navê te bi xêr? Fatma. Xwişka Fatma Xwedê quwetê bide. Ji te razî be Xwedê malê te. Tu ji kî ve tê holê? Piştiyê dara ve? Em ji dara tê te. Ne weye? Tu îro darvanî? E. Xwişka hêja navê te bi xêr? Xatîce ka tu çawan î? Ez baş im. Tu baş î inşallah. Ez baş im. Xweş e, nexweş e? Na na nexweş e. Xwedê wekîlekî ez zanim piştî dana nexweş e. Vêca tu hilî ji ber me revî. Sala camek em jî xwe dane erdê deqene tu newestî. Ez ê dane. Temaşevanê hêja piştî xwişka xwe em ê danî deqene newestî dane dane. Dane bêdê dane. Ez ê warî te bike. Dê. Temaşevanên hêja, xwişka hêja, me dorê wê danî vê dê. Carê di gundê Valtû hatibî pîşiya min, birayê di piştiyên noka pişta wî bî. Gelê temaşevan ku barê wî giran e, çira heve ewilê reportajê standiye. Bica xwişka min barê te jî ve me danî. Xwedê quwetê bide tu ji kî dê te hûn ji kî dê dan hev anî? Me da. Te ji çolê anî? Zehmet e ne zehmet e? Wala zehmet e. Ne weye? Te sibay ve ev an be saetê tu çûyî. Sibê ve em çûn. Ne weye? Xwedê quwetê bide te. Tu ser çava xêr sira me. Ser çav neyş. Tu hevala navê hevala hêja ka piştî xwe dane rebenê. Tu westayî ka me piştî te jî danî deqekê. Xwedê hema bi xêra me pişkê bêne xwe vekin. Ma îşê barê dinyayê xilas nabe ne weye? Tu car jî xilas nabî. Wellahî tu car jî xilas nabe. Ve çend sal e tu îşê koçeriyê dikî, tu holî çî dara, tu çî bêriyê, tu zozana digerê. Yanî ve çend sal e tu. Niha dikim. Wala. Xwedê tu dayê heta niha. E. Vêca xweş e an ne xweş e? Ne xweş e. Bawer bike em bijî xweş e. Yanî pîş dîmena va lê heval hemî temaşe dikin zanin nexweşiya koçeriyê elbette her dem heye ne weye? Heye. Havîna xweş e, em çi zozana xweş e. Tu vêca koçeriyê de kar û barê xwe, îşê xwe yê malê hemî rojemîn tu tenê dikî ne weye? Wala ne tenê dikî em du sêkî dikin. Hûn du sê jî? E. Ev hevala nav kar vê de ne tu kûvî. Hevala me ew kûvî ye ew çira holê belê dibaze û direve û her bû got çû. Hewa jî deş min ve ez jî welî şem dike ez pihê dike. Hulê ez pihê dike baxî bi. Babam pê tu elimî ne. Lê nêv hewa de enya welê reportajê xweş axaftina wê heyî xwişka xwe bî. Xwişka xwe bi birê wê dêz de û erîsê xwe çêdike û îş û karê barê xwe çêdike û şîva xwe jî çêdike xwe û ne waya. Xwe elimî ma xwe ji kesî fêhm nake. Herama Xwedê bi heft neqla me gotiye xwe em ricatî xwe bevde bevê de kûlgê heta hatî vî milê kûlgê. Kotek û heft bela me axaftiye. Ne we? Ece bila xatirê hewe tu bînî xêrê xweşî de. Xêr û silamet. Sax bî spas. Dayika hêja û delal, ka tu çawa nî, tu baş î? Baş e rehmelî bavê we Xwedê. Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji we razî bî hûn ser çavê me hane Xwedê îmanê bidî we. Xwedê û pêxember ji te jî razî be. Tu ji kî ve tê olî? Xwedê em jî çûbû vê de heme mehîna xwe bê de tawala. Belê. Ev keçikê ez jî hate got em ê ji xwe re hin dar bikin. Erê. Ez jî mame wê dê min got Xwedê ez jî mînê nû ez jî hin dar wê dê heta we darê xwe kim tev de hatin. Na Xwedê quwetê bide. Hewe têra sê çar roja darê xwe anîn. Erê wela me têra sê çar roja anîne. Mesela hûn biçî hespê xwe jî bitawilînî an milê geya an milê dar an quwecê av yanî mutlaqa lazim e hûn kar û bargê wê riyê re bikî yanî hûn vale neçî vale nebe. Belê edeta me koçera wel ye. Divê em her îşekî ji xwe re bikin. Divê hûn ne dest vale bî ille hûn destê hev milê hev tejî bin. Dar bî, hey qofe av bî, hey ta giya bî divê em hille tiştekî bikin. Bêje ve çend sal e tu îşê koçeriyê dikî, karê koçeriyê dikî, dayika hêja û delal. Ez bêje çi em gihane yanî heta niha em ê vî îşî dikin. Xweş e, ne xweş e? Xwedê koçerî te dî ew e. Bav û kalkî me kirine zewqa wê heye lê belê hema îro ji me re nexweş têtî. Yanî kodê me giran bûne, kawcî me giran bûye, mesafa me qebe bûye, hêdî em nika heqê erebê me giran bûne. Em ê tişt bîne dehqet. Erê wallah. Ji ber wê kî ji me re êdî nexweş têtî. Vê de jî mesele ava wê nîne, kanîgiya wê nîne, rûbariya wê nîne. Rûbarê tune e, rast e. Tu xweşî vê de nîne û koda vê jî goma sê meha 200 milyar daye heta em bimînî vê de yanî. Belê. Belê belê me jî da e, rast e me da e. Em jî avê ji xwe re pê depoa dikirin ya vexwarinê. Pê tangêrê hûn dikirin. Pê tangêrê têtî ya pis em divê dola he. Tangêr çiqas tê tangêra avê? Xwedê tangêra avê ser 250 têtî. Belê 250. Carna 300 ya carna 250 welê. Ma ava kişandî têra mû nake zaten. Na wala bi Xwedê têra me nake. Erê wala. Êde bila Xwedê quwetê bide te dayika hêja û delal. Bî rehmel dî. Xatirê te tu bînî xêr û xweşiyê. Çavê me hatî Xwedê îmanê bidî te tu jî ser çava herî. Sağ bî spas. Ser serê min ser çavê min. Hey lê lê botan kelha gîdan Hey lê lê botan kelha gîdan Kaniya şêran bû kaniştiman. Bira Xwedê quwetê bide. Meldê bavê te, tu xêr hatî. Tu saxbî navê te bi xêr. Navê min Fendî. Birayê Fendî ka tu çawa nî tu baş î? Em gelek sipas dikim baş in hûn çawa ne hûn baş in? Tu sax bî spasiya te dike. Xwedê quwetê bide. Tu her hebî. Xwedê ji te razî bî hûn jî ser çava hatine. Birayê Fendî koçerî xweş e ne xweş e tu ber mihayî jiyan çawa dimeşê nêvbenga sê sînora de ne Zaxoka Bahdîna Silopya, Çiyayê Metîna, Çiyayê Cûdî yanî em nêvbenga sê çiyayên dewlemend û pîroza ne û vê çilê zivistanê gelo jiyan çawa dimeşê? Jiyan, jiyana koçeyî ji xwe herî yan nexweş ew e. Yanî ti kes nikare bijî jiyana koçeyî xweş e û ev jiyaneke xweş e. Yanî astengiya dibînin, dikevin zor û zehmetiya, îziyet dibînin. Bêxew dimînin. Çawan bijî yanî jiyana herî nexweş ya koçer e. E belê. Çend mehê te hene tu ber çend mehayî? Walla ez nizanim ne mehê min e yê Xwedê ne ez jî ber wî ne e. Ma meseleyekî Xwedê neke gurî bixwe yanî derê hez hebe bimehê bimîne wê hezê re ma tu îvara nehişmîrî? No ez nahişmîrim. Tu silamet dibî malê mesela. Xwedê qismet e yanî yek bimînî wê bimînî nemînî jî heçî werî qismet e nexsî be wê werî. Ma tu mesela tu nizanî tu çend ber pezayî. No. Ew ne em ê nah ti ca. Gurî nakeve pezî mesela. Ne gurî wê jî wê qismetê xwe bixwî yê me naxwî. Rast e. Pekî winda bibe pezê tu çawa dibînî tu çawa lî derdêxî? Winda bibî jî yanî car car he em lê derdixîne em mesela rengê wî dertîne em bi ev ya heye ker ser e ev kîsar e ev behzî ye wê wê gore em jî lê dertînin. Çend çeşîtên miha hene? Wallah çeşîtên miha ne xwedê bî kes nizanî çend. Tê biko yên tu bizanî yên tu dizanî tê biko yê ji me re bêje. Dizanim mesela riser heye, kîsar heye, behzî heye, bos heye, serreş heye, tehle heye, Ker heye, kur heye, yanî teşît teşît e. Hemdanî hene. Hemdanî ji xwe yanî em hemdanî jî heye rast e. Yê guhê wan mezin hemdanî ne. Erê yê guhê wan mezin ê zêde gir be em dijî hemdanî. Hema ez we tenê nas dikî ha. Tu we tenê nas dikî. Yê hemdanî tu nas dikî. Ya te dixwazî tu we qedekî beş şivan em ê. Bawer bike pîşiya niho ez çiravê ez ber berxwe bî min berx dihiliştan welî ez dihata gêlî. Yanî min tu marîz neda şivaniyê. Yanî nexweş bû ji vê te marîz neda. Min ez direviya eleş be. Rast e. Em nika birevê jî em jî nexwe em jî birevin. Bila Xwedê quwetê bide. Tu saet çendê pazî berdidî? Saet heta çendê tu dibî molê? Saet 5:30an berdidin. Belê bira. Dîsa ma 5:30 heta şeşe ya re em diçin malê. Saetê xwe em rojê derbas dikin. 12 saet ji derve. Tu kû va çi mesela roj dema tu diçî? Roj em ca vî milî ye, ca wî milî heye yanî kî di dilê me bixwaze em diçin wî milî. Ferq nake. Ferq nake. Ema cih cih deha xweştir hene ne we? Ya cih cih deha xweştir hene. Mesela a vê sirtê re ev sinêr e. Vî milî neyê me, vî milî yê me. Ev mile xweştir e niho. Ev çi mile mesela navê wê de? Ev Çiyayên he navê we çi ye navê vî çiyayê he? Wellahî jî nizanim ew çiya. Ew Zaxoka Bahdîn e. Çevê milê Iraqê hema ez nizanim navê we çi ye. Zaxo ye, nêvbenga me û Zaxo re ava Hîzil dibûre, serkaniya ava Hîzil ji şikêla Memêtê. Zaxo ye zaten, lê vî milî çiyayê wê ye nizanim tam. Ew Metîno ye. Ew Metîn ew e. Rast e min nediye, min ti car neçûm, em neçûn awa de. Me jiyan wê dê nekiye. Lewma min got tu di nêvbenga ça çiyên pîroz û dewlemendan î. Rast e em di navbenga wa de ne hema me ev jî pava ma ne vê de yanî em zêde wan me nedidîtin em niha ne va de em tam wan nas nakin. Min te zayîne û nezane î? Na na ev nezane ji eviya avis e me jê girtî. Belê. Divê tu rehet rehet bojû tu. He divê rehet rehet yanî hemdê xwe herî û hemdê xwe weyî. Yanî car. Ew xwe biçû bê. Car em aciz be em lê didem bê here. Erê. Bes divê hemdê xwe biçin. Ê divê hemdê xwe biçî yanî divê ya paza spî divê damlê hemdê xwe herî weyî yanî hey tu bijî divê ew damlê hemdê wî star şî divê hemdê xwe herî weyî. Ê de bila Xwedê quwetê bide te bira. Xwedê ji te razî bî. Xatirê te. Ser sirê min ser çava oxir bî. Sax bî spas. Spas xweş ser çava. Belê temaşevanê hêja em dengê botan girê bapîr zaxoga badîna pişme Em Silopya Rengîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê din yê cida, zozanê din yê cida, bajarê din yê cida, dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şara xatirê hewe. Hey zalêm zalimê zalim bavê min got ez ê nexweşim pir bi halê ez ê rêwîngekî bê hevalêm. Ez ê birîndarekî nale nalim, ez ê koçerekî bêwar im, bira birê xwe bidiyê. Dej derdê xizim şora biz bi têra awir şewata kemra kirûşka navte xezana birûqî diran awir şewata sê carî xopanê gundî da. Ez rayê qolincê birîndar im hey zalêm. Hey zalêm Zalim bavê tu rabe eyno peyze çilê nava zivistan.